ji şerê herî germ û pêşhata herî germ ya cîhanê em dest pê dikin ew jî şerê di navbera Pakistan û Hindistan de ye. Em ê daxuyaniyên her du aliyan bibînin, em ê zanyariyan bidin we ka ev şergehiştiya kû derê û ziyanê wê bo her du welatan çi ye. Artêşa Pakistan dibêje Hindistan êrişî sê baregehên esmanî kiriye. Artêşa Pakistanê vê sibehê ragihand, sê baregehên wênê esmanî rastî êrişên mûşekiyên Hindistanê hatine. Di nav de jî baregehek li nêzîkî paytexta wê li nêzîkî İslamabad ku li nêzî navenda fermandariya giştiya artêşê ye. Berdevkê artêşê Ahmed Şerîf Şudrî ragihandiye, Hindistan êrişeka mûşekî biriye ser baregehên binavê Nûrxan, Murîd û Şûrkût. Hişyarî da Hindistanê got ku niha tenê divê hûn li bendê bin ka em ê çawa û bi çi awayî bersivê bidin we. Baregeha esmanî Nûrxanê li navçeya binavê Rawal Pindiyê ku li cihekî ye nêzîkî fermandariya giştiya artêşê ye. 10 kilometran ji paytexta Pakistanê ji İslamabad dûr e. Ev rewşa Pakistanê em bizanibin ka Hindistan çi dibêje li ser van aloziyan. Rêveberiya giştiya balafirxaneya sivîl ya Hindistanê dibêje berpirsên kar yani yên Hindistanê karûbarê 32 balafirgehan ji wan jî balafirgehên sivîl heta 15 gulanê rawestandine. Li gorî çavkaniyên xwecehî çend bajarên li parêzgehên yên weke Punjab û Rajasthan yên Hindistanê yên ku li ser sînorê bi Pakistan re dikevin rastî êrişên gelekî dijwariyên bi dronan hatine ku ji aliyê Pakistan ve hatine avêtin. Li gorî medya Hindistanê Punjab li wê derê kehreba qut bûye, zingilê hişyariyê hatiye lêdan, dengê teqînên gelekî bihêz hatiye bihîstin ku cara yekem e teqîn li bajarê bi navê Amritsar tê ragihandin û bihîstin. Ji dema ku ev alozî navbera Hindistan û Pakistan de dest pê kiriye û gurtir bûye. Li bajarekî din ku ew jî bajarê Firozpûr e, dronek li avahiyeke neşecîbûnê ketiye, sê kes birîndar bûne. Beriya wê jî dronan bi çend êrişên cuda bajarên li herêma Camo Keşmîr ya Hindistanê kurbûn armanc. Beryademeke Kurd jî hin çavkaniyên ewlekarî li Pakistanê ragihandin ku artêşa Pakistan dest bi êrişa berûva jî kiriye li ser Hindistanê. Ew jî piştî ku Hindistan sê baregehên esmaniyên Pakistanê kir bû armanc. Lewma li gorî hin çavkaniyên xwecehî ji Pakistan ku ew dibêjin wan dest bi êrişa xwe kiriye, êrişa berûva jî ji xwe berdevkê artêşa Pakistan serê vê sibehê ragihandibû گوتبوو کو ئەوێ بەرسڤێکە گەلێکی تند بدن هندستانê li ser wan êrişa ku encam daye û ew baregehên ku sê baregehên esmanî ne yên artêşê yên Pakistanê ku ji aliyê mûşekên Hindistan ve hatiye armançkirin. Lewma Pakistan jî diyare ku dest bi êrişa berûva jî kiriye. Ji xwe televîzyona fermiya Pakistanê jî ragihandibû ku êrişa berûva jî ya tolhildanê dest pê kiriye ew ê çend navçeyên cuda li Hindistan armanc bikin. Artêşa Pakistan got jî ku wê avahiyeke ya ambarkirina mûşekan û her wiha baregeheke esmanî ya Hindistan li bajarê bi navê Pathankot kiriye armanc her ji destpêka êrişa wê ya berûva jî. Gotiye ku heta vê kêlîkê yani heta vê kêlîka ku ez diaxivim herî kêm 36 armanc li nava Hindistanê bomba baran kirine li gorî ku çavkaniyên xwecehiyên leşkeriyên Pakistanê ji medya welatê xwe re ragihandine ku dibêjin 36 cih hatine armançkirin di encama wê êrişa berûva jî de ya ku serê vê sibehê Pakistan dest pê kiriye. Ew jî piştî ku wê gotiye ku Hindistan sê mûşek arasteyî sê bingehên wênên esmanî kiriye. Ne gotiye ka ziyana wan bingehan çi bûye ew bingehên esmaniyên ku rastî mûşekbarana Hindistanê hatiye. Lê diyar e ji axaftinên artêşa Pakistan û ji destpêkirina vê êrişa berûva jî diyar e ku ziyan li wan barege
بارگهن اسمانی پاکستان کوویس به جالی ارتش هندستان و هاتن ارمانج کرن دیار کوزیان و در گلکی زیدن لو ما پاکستان گلکی عاجز بویا گلکی تورا بویا دست به ایریش کبرو واجی کریا و دبیجه کو 36 جهاتن ارمانج کرن و هینا جی ایریشاوی بردوام دکه. لسر عردت نابرا هر دو ولاتان ده شر و آلوزی هر کودچه زیده تر دبه تبی همو بانگوازین ولاتان جبو آرام کرنا روشه دست بکرنا دیالوگه لی روز لپای روژه ام دبینن کو ایریش گورتر دبن و شر گورتر دبه. وزیر درفه امریکا مارکو روبیو دیسان دبیجه کو بریکا تلیفون الگل سروک ارتش پاکستان عاصم منیر آخویه دوی پیوندیا تلیفونی ده وزیر درفه امریکا مارکو روبیو تکزیل سرویه که کریا کو هر دو آلیان شرواته پاکستان و هندستان پیوستی آخوا برین کم کرنا آلوزیه هیا. مارکو روبیو پشتوانی و آلیکاریا امریکا تکس کریا و پیشکش کریا جبو دست بکرنا گوتو بیجن آواکر دا کو هر دو ولاتان ایدی گوتو بیج دست بکن جشر و پفچونین دا پاشاروژ دا جی بین دور کرن.